Mehmet Şerîf Durmaz, Dogru Haber. Em ê kengî ji siyonîstên ji rê derketinin re bê bes. Rejîma îşgalê ya ku wek xançerekê di dil û sîngê malbata însaniyetê de hatiye çiliqandin, êrîşên xwe yên heydûtiyane her ku diçe zêde dike. Ev 650 roj zêde ye ku li Gazê xelkê sivîl, gund û bajaran dikibin hedefên xwe. Lê ev êrîşan tenê bi Gazeyê re ne sînordar e. Îro em li gelek cîhan û li gelek welatan şahidiyê li êrîşên wehşiyên Siyonîstan dikin. Carînan êrîşê Lubnanê, carinan êrîşê Îranê, carînan êrîşê Yemenê aniha jî êrîşê Sûriyeyê dike. Bêperwertiya dawîna rejîma îşgalê li Sûriyeyê qewimî. Bi bahaneya heq û mafên Durziyan biparêze êrîşê Şamê kir. Di van êrîşan de Serfermandariya Sûriyeyê û Wezareta Parastina Sûriyeyê kir bin hedefên xwe. Di dem û wextên dawîna rejîma îşgalê bi dehan êrîş li Sûriyeyê rast kir. Çeteyên îşgalê ji 14 meha Gulana sala 1948 an vir ve tu heq û mafekî nadin mazlûm û bindestên ku bijin heyata xwe berdewam bikin. Rejîma îşgalê ya ku ji bo mustezaf û bindest bi rehetî nefesekê nestînin her tim planên zexel çêdike. Helbet dema van planan û êrîşan dike, cesaret û wêrekbûna xwe ji bêdengiya alema Îslamê distîne. Îşgalkerên ku îro ji êrîşan li paytextê Şamê rast dike, sibê wê paytextên welatên din bombarduman bike. Lewra di tabîata îşgalkerên Siyonîst de êrîş, hilweşandin, qatlîam û qirkirin heye. Hemû van bêperwartiyan bi desteka heydê cîhanê Emrîka û welatên Xerbê dike. Eger Emrîka desteka xwe ji rejîma îşgalê vekişîne, wê cesaretê nestîne û eqwez êrîş û qatlîaman neke. Wê ew hewesa wî ya axên Îslamê têxine bin kontrola xwe nemîne. Lê ji ber ku tefrîqa û nîfaqê dike nav Mislimanan û Misliman jî bi van nîfaqan re mijûl dibin, wextê xwe bi van fitneyan re derbas dike û bi hevdu dikeve, Siyonî jî bi ser dikeve. Îsraîl û Emrîka hewlê didin ku welatên Îslamî bînin ser xeta xwe, yanî ji ber ku îtaatê wan nakin wê bên bombardumankirin. Gelo ya alema Îslamê kengî hişyar bibe ku li hember vê planên şeytanî bisekine û têkeve nav tevgerê. Hedefên çetên îşgalê ne tenê erzê me û di. Ger hêz û quweta wî hebe, nêt dike ku zêdetir axan û coğrafyayan îşgal bike. Ger welatên Îslamê dijminê xwe baş tarî bikin û nas bikin, wê ji vê rewşa zîlletê derkevin. Ji ber vê yekê dibê ji bo Mislimanan dijminê eslî rejîma îşgalê ya Siyonîst û destekvanê wî şeytanê mezin Emrîka be. Divê alema Îslamê êdî were ser xwe, were ser eslê xwe û hukimraniya Siyonîstan red bike. Gel heta kengî wê li hember van êrîşan bêdeng bimînin em. Ger em îroj tênekevin nav tevgerê, wê kengî em têkevin nav tevger û hereketê. Divê alema Îslamê dev ji îtilafên di nav xwe de ne berde û bi hişmendî û zîhniyeta dijminê me yê eslî rejîma îşxalê û şeytanê mezin Emrîkayê tev bigerin hereket bikin. Tahran jî, Şam jî, Beyrût jî, Baxda jî di heman dem û wextê de Enqere jî bajarên ummetê ne. Divê di vê hişmendî û zîhniyetê bê tevgerandin û hereket bê kirin. Divê stratejî, rê û rêbazek wisa bê amadekirin ku dema êrîşek li van bajara bê kirin, li hemû ummetê hatiye kirin bê hesibandin. Ger bi vê yekbûn û wehdetê alema Îslamê tev bigere wê dijmin li gor dilê xwe bi rehetî hereket neke û êrîşan li ser mazlûm û bindestan nekin. Û dema ummeta Îslamê hay ji hêz û quweta xwe hebe û rejîma Siyonîst û sîstema emperyalîst qebûl neke û vê yekê îlan bike, dest bi tetbîqkirina sîstema Îslama ezîz bikin, wê Gaze, Beyrût, Şam, Baxda, Sana û bajarên din ên alema Îslamê nefesek rehet bistînin. Wê Qudus, Mescîda Aqsa û hemû beldeyên di bin îşgalê de ne azad bibin û dewra huzûr û aramiyê dest pê bike.